Piştî belavbûna nexweşiyan girîngiya paqijiyê zêdetir bû û di vê çarçoveyê de şaredarî hewl didin ku paqijiya nav bajaran biparêzin. Şaredariya Qayapınara Diyarbekirê jî bi rêbazeke rengîn û cewaz vî karî dimeşîne. Şaredariya Qayapınar wesayîtên ku di teşeya teqsiyên zer ên rêwîtiyê de ne, derxistiye qadê û 24 demjimêran bo paqijiyê ev wesayît li kolanan digerin. Gerînendeyê karên paqijiyê yê Şaredariya Qayapınarê Abdurrahman Cengiz dibêje, armanca wan ew e ku paqijiyê bigihînin kolanên tank û di her demên rojê de xebatên paqijiyê bênavber bidomînin. Vatandaşlarımıza daha temiz bir Kayapınar, daha hijyenik bir ortam sağlama adına ji bo ku em ji welatiyan re hawireke paqiştir pêşkêş bikin, em li çareseriyan digerin û me vê rêbazê da dest pê kirin. Wesayîtên me diçin nav kolanên ku wesayîtên mezin nikarin biçin nav de. Wesayîtên mezin di nava demjimêrekê de karên xwe xilas dikin. Lê ev wesayît di nava 10 xulekan de karê xwe pêk dînin. Bi vê yekê em dikarin bi awayekê hêsantir pêşê li mîkrop û vîrusan jî bigirin. Tîmên paqijiyê yên Şaredariya Qayapınarê ji ber belavbûna nexweşiyan jî hemû bergirên xwe distînin û li kolanên Diyarbekirê li qirşûqalan digerin. Xebatkarê paqijiyê amaje dikin ku dema li kolanan qirşûqal kom dibin ev yek qirêjê li nav bajêr digerîne û divê ew qirşûqal zêde li kolanan nemînin. Xebatkarê paqijiyê û ajokarê teqsiya qirşûqalê Abdurrahman Gültekin dibêje li ser bangê jî ew demil dest diçin kolanên qirêjgirtî. Em çalışıyorlar. Em kemen yeten şikayet bikete ju asamalta şikayet yani mesela şikayet üzeriyem teni. Tem sokak etten arabi mamazın nagirin ya. Vana hemen temi dala dikin digirim. Yani bu nakaşı çele ben sokağa digerim dar sokağa. Digerim bu nakaşı bu kemen çok bekara dikin. 24 saat işeme var yani. Taksiyên zer ên paqijiyê di heman demê de wek ambulansa paqijiyê jî tê binavkirin ku heta 3 tonan jî qirşûqal dikare bide hev. Rêbaza taksiyên qirşûqalê cara yekem e ku li Diyarbekirê tê bikaranîn û biryar e ku di çarçoveya pêşîlêgirtina mîkrop û vîrosan de li hemû bajar û navçeyan ev rêbaz bikeve meriyetê de. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.